رژیما ئیشغالکەر وەکە هەر ساڵ di meha Remezana îsal de jî êrişê Filîstîniyan kir di derbarê êrişên Siyonîstan de Hemasê beyanat da. Di beyanata Hemasê de hat îfadekirin bila destê berxwedanê her tim li ser çek û sîlehan be. من شماله إلى جنوبه وفي ظل ما يعانيه شعبنا من ظلم Drojên dawîn de êrişên Siyonîstên îşgalker li ser Gaza ku dibin ablûqayê de yê her ku diçe zêde dibin. Derheqê van êrîşan de ji teref Hemasê ve beyanek balkêş hat dayîn. Di beyana Hemasê de hat îfadekirin dibe destê berxwedana İslamiyê her tim li ser çek û sîlehan be. Hemasê îfade kir bila füzeyên berxwedana İslamî ji avêtina Siyonîstan re her tim amade be. Ji ber vê yekê dibe xelkê Filîstînê û hemû Müslümanan destek û piştgiriyê nûxiyên cûr bi cûr bidin berxwedanê. Her wiha hat îfadekirin dibe xelkê Filîstînê Qudsê li semta beldeyê û li deriyê tarîxî bên serhevdû û bicivin serhevdû. Di beyanê de her wiha hat îfadekirin bila bîlxasa xelkê Qudsê nimêja sibê, eşa û nimêjên teravîhên di mescîda Aqsayê de eda bikin. Ger Siyonîst astengê ji xelkê re derbixin bila li ber barîqata nimêjê xwe eda bikin. Di beyanê de hat gotin dibe li hemû hereman komîteyên şevên parastinê bêava kirin. Dibe ku çeteyên îşgalker bên gund û kampên Filîstîniyan li van deran êrîşan rast bikin. Her wiha ji teref Hemasê ve hat îfadekirin ku di zirû û aliyê însanên azadî kê Qudsê biparêze wê ew ê bibin serbilind. وتجسيدا لجهود المقاومة